Guhdarên hêvî dem baş û silav û rêz ji we re di vê xelekê de ji goşeya teknojiyan. Guhdarên hêja mijara xeleka me ya îro ya ku em li ser biaxivin kêşeyê televîzyona û bi taybet dema rengek bêhtir ji rengin dî dikeve li ser şaşa wê û dema teşwîş dikeve li ser û her wiha dema nema were bikaranîn. Guhdarên hêja ka em pev re guhdariya sedem û çareseriya van kêşeya bikin ji mamê Ebû Lawîn. Destpêkê em bi xêr hatina te dikin di koşeya teknolojiyan de. Serçava wîn hatin bi xêr û gelkî silametî wîn hatin. Xweş guhdarên me re bidî naskirin. Ez bavê Lawîn ji bajarê Dêrikê. Navê min Yûsif Seyîd bavê Lawîn ji bajarê Dêrikê. Karê min ez teslîha televîzyona dikim. Mamê Ebû Lawîn dema rengek divê bêhtir ji rengê dî. Yanî bara bêhtir dibînî televîzyon rengekî ve diçe şaşa wê. Sedema vê tiştê çi ye? Gelek cara meselen rengê televîzyonê tevlî hev dibin. Ev jê re dibêjin hala vê mixnatîs dikeve televîzyonê. Ji telefûnê, ji semaê, ji ti tişta ku mixnatîs dide hebê televîzyon dikişînê xwe. Carna cîhazên dî hene ew jî tehrîdê çêdikin, tehrîda kehrebayî çêdikin, elwanê televîzyonê hemî tevlî hev dibin. Di vê halê de divê hîn tiştê ku mixnatîs hebin dûrê televîzyonê bikin. Ev parastinek yek jî ye. Ya di dua wexta Meselen telefon me an jî meselen cihazê şehnê batarya û tiştê welê hene ku nêzîkî em tehrîk çêdibe ew jî dikişînê xwe. Vê halê de keblek cem me he mixnata. Jê re dibêjin mixnatê jê dikişînê ji televizyonê. Wê bidê te. Tê herî malê wî teban mîn tu çawa çêkî teban. Fîr kehrebê tê jê bikişînî. Heke mişkilata mixnatîs bê bikun çêbî. Heke ne mixnatîs bê hingê vê halê de tu rajî televizyona xwe mecbûr bî tê bînî meselen mal de qit'an hene divê werin qînandin. Zanî kel û pelnê hene girêdayî ne qismek mixnatîs ve dara mixnata ji me re em jê re dibêjin navê wê meselen heye jê re dibêjin PTC mistelehê me yê ew dî de ev tê xeyrandin meselen bikûn ev mişkile jê çû rengê wê vegerê weke berek bes gelek caran jî meselen şaşa wê jî lê didê şaşe nika destê xwe bidinê de ji ber şaşa wextê tê meselen elwanê wê ji zikê şaşê dibin sê weke em jê re dibêjin medfeetê de hene sê rengê esasiyatê wê sê reng in kesk e û sor e û şîn e ev her sê reng Tevlî hev dibin mesela heta dibê zernîka dibê qehweyî ew yanî televîzyona xwe sê medfa tinê dine sê rengê esasî didine meselen ev yek jî ya di doyê ku ji dara reng bê meselen jê re dibêjin heye aysiyatê ye mualicatê reng hene muqawemat hene meselen transporatê de hene ev hemî pê ve girêdaye hingê vêca ew dibê karê me ke em weke ew dî dibêjin muselleh em lê dişixulin vêca ema ku destpêka wê de ne raj televîzyona xwe neyne. Vê halê de tê kiblekê zê bidim te tên malê bim konin malê televîzyona xwe jî kê bê bînî cem me. Vê halê de ne raj televîzyona xwe bi illet jî bi ekdî ino etla wê ji zikê wê ye. Mame Ebûlawîn dema teşwîş dikeve ser televîzyonê mirov dibînê, didê û distînê. Sedem çi ye û paristin çi ye ji vê kêşeya me? Kêşa mezin herî mezin vê tiştê de ektirê wê ji sahnê ye, ji rîsêver e yanî ji banî ye îşaret nema zibota kebil zeîf dibê derzî zeîf dibê we dikê sahn ku ne Serrast bê bara qemer sînaî bê yanî vê di halê de hostayê ê sahna he meselen ew dikarê ji te re pêk bînê. Ema wexta televîzyona xwe meselen sûretê wê qut dibê ew dî dibê ew hingê vêca dimînê li cem me divê tê raj televîzyona xwe bînî yê jê fêm bikê. Mamo demna miho destê xwe didê şerîtê piştê dizebitê yanî dema wî teşwîşê miho destê xwe didê şerîtê piştî televîzyonê dizebitê sûret û sewcî. Ji ber çi? Gelek cara ew şerît sikê xwe de zeîf bîye qeta ye, digihê hev sûret zebitê, sist e. Yan jî meselen cihê ew şerîta lê saz bê cihê wa ceka jî lehîmê wê di mal de diberdin. Ew hingê vêca şixulê me em lehîm dikin. Ema wekî ji derve tu dikarî bi ektîş keblê xwe keblek dîtir deynî jê re. Te dît baş bî ji xwe ev e eleta wê. Baş nebî hingê ma zikê televîzyona divê em vekin. Teban ew keblê di neqeba televîzyon û sahnê de jê re dibêjin vîdyo odyo. Sewt û sore, deng û reng. Zanî wêne wê û dengê wê ew didê televîzyonê. Wextê ew diqetê naçê. Televîzyon tiştekî nabînî sahnê heta sera sûrete xuya bikê. Ew hingê tu dikarî bixeyrînî te xeyran te bedilan te guhor vê çaxê de wextê şixulî mana to kebrê te kêr nayê tê bi xwe mişkila xwe li malê hel bikî. Mamosta demna mirov televîzyona xwe tefînê piştre motê dibêxê pê nakevê. Yani televîzyon tefê xilas hûdî bi kar nayê. Sedem wê demê çi ye? Ev ji destpêkê de tê yanî tê tekez bikî meselen tê fekî birîza te kehrebê kehrebe şexale an na. Ev yek ya di dua. Ew neşixulî tê li birîzek dî biceribînî mimkin e ji wê birîzê ew ji zikê xwe de bê. Piştî wê wextê kehreba hate televîzyonê meselen vê halê de televîzyon wextê pê ket meselen kehrebe tê ser sûret nîne. Sûret nîne gelek cara şerîtê pişta wê meselen kun qetayî ne yan zeîf bîne zikê xwe de ew jî gelek cara zarok derdixin xêr cîhaz siwar dikin. Ev halatin welê hene gelek cara televîzyona we pê nakeve. Wê şerîtna meselen biceribînin cem Ji malekî, ji cîranekî, ji cem xwe bînin, herekî bikirin ji xwe re biceribînin ji wê bê. Yanî çi te re ji televîzyona xwe bînê bînê ser testê. Gelek cara ji me re tên televîzyona wa tiştek bînîne şehîta wa qet e yan ew şehîta sahneya pişta wê filitiye yan jî derziya wî ji banî filitiye yan jî meselen hewayê li sahna wî de yanî ji bayê xwe ketiye yan jî gelek tişt ew Rajin televîzyona xwe tînin. Ev televîzyon bi ekide cihazekî tê ser siwar ke odek dî biceribîne ser sahnek dî dişek dî yanî tê hingê nas bikî ji televîzyona te eleta te an jî ji sahna te ye. Spasiya te dikin mamosta Yûsif. Serçava bi xêr û selamet hatî û gelekî em jî spasiya we dikin hûn vî karî dikin ji bo miletê xwe û ev jî alîkarî ke bi îtîbar hûn gelek tiştna ser wa dirakin berî Biteebin belkî xisara wa bê meselen ev jî cihê cihê şanaziya me ye meselen hûn xizmeta vî miletî dikin û gelek spasiya we dikin em. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û heta xelekeka din û mijarên din hûn bimînin di xweşiyê de.